Wan dinya germ e. Man ew amîrê kehrebê tewlîd dikin ew ji her muwelîde ne. An meselen gaz, borekî gazê atil bû an gazê atil bû. Gotinên Rêveberê Giştî yê Kehreba Duhokê ne. Heman gotinên berî sîh salan e ku wekû bihane bûnebûna kehreba niştîmanî têne diyarkirin. Werzê havînê yan zivistanê ye, yan jî kêşeka teknîka dirustbûyî, yan jî mihewîlekê ji kar keftî. Lê ya seyr û entîke ew e ku hikûmetek kehrebê firoşîte Iraqê û ji Tirkiya bikirît. Wezîrê Kehreba Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêştir diyar kiribû ku herêm 500 mîgawatên kehrebê dete Iraqê. Di beramber ji danha rêveberê Kehreba Duhokê dibêjît, Berî du meha me girêbestek gel welatê Tirkiya kiriye ji bo kirîna kehrebê. Ji 27 28 heft 500 megawatê dikare bê em bo şebeka Iraqê tinêrin û cihê feqrê ye ku hikûmeteka Iraqê ku ji sala 1920 heta nike dewlet e em şinîka kare bê denê. Me ji vê berê teqrîben du sê heyva girêbesteka gel hikûmeta Tirk û ku em kehrebê ji Tirkiyê wergirîn bo Kurdistanê û ev kehreb çîte nav tora nîştimanî de. Ev teqrîben du heyvûnî ve me kehrebe wergirtî bes ew kehrebo me hat ne ya dirist e. Ji layekê dî ve kargeriya parêzgeha Duhokê û layenên peywendîdar digel Lîjna Muwelîdên Ehlî kom bû. Bêyî ku bihayê emperî bihête kêmkirin yan jî sotemeniya pîs bihête qedexekirin kombûm dumayîk hat. Û bi tenê biryar hate dan ta dumahiya ev sal e muwelîde bihêne bêdengkirin. Ev gilî û gazin dêt xelkî ev ê li ser rewşa muwelîda û kehreba muwelîda û voltiyê û babetê dîkêlê û dengî û ev babete hemî hatine berçav kirin û. Ji wa biryarê ku hatine wergirtin babetê katimkirina muwelîda ye yanî bêdengkirina wa ye bi şêweyekê teknîkî helbet lijnê taybetmendê êne pêkînan bo vê çendê û moletek jî hatiye danan. Heta ku di mahîka salê bêjin heta êkî êk 2022 ê. Rojnamevanek jî dibêjît bazirgan tenê hizira qazancî diket. Muwelîdên ehlî jî xweş pariye û bazirganiyeka baş e ji bo hindek berpirsa. Lewma ew dixwazin muwelîde her û her bimînin. Bazirgan hizira xwe dest veynana pareyî de diketin, hizira xwe hindê de naketin meselen ka kîş ya baş e bo xelkî yan jî bo dewletê. Li vêre ez dibînim ev şêwazê biryardanê ev şêwazê kombûna new'a bazirganiyeke yanî wê diselmînîtin ku bi tenê çavê wan hindê ye ka di çend pare bi dest vehên. Di mahîk biryar bêdengkirina muwelîde ev e bo hindê ye ku yanî muwelîde her nahête rakirin. Ev e bo çi çinkî dahatekê dîtir bo hikmetê du heqê dikare bê li çi dewletê dinyayê nînin du heqê dikare bê bidey. Di niha de nêzîkî 14 demjimêrên kehreba niştîmanî digel 10 demjimêrên kehreba malîdên ehlî bi xelkê Duhokê têne dan. Xelk jî gazindeya ji giraniya kiriya her du kehreba dikin û kêşeya kêmiya kehrebê jî heriya berdewam e. Ji bilî bêdengkirina muwelîdeyan ji hikûmetê hîç çareseriyeka dî vê nîne. Amed Birîfkanî, Kenala Osmaniyê Peyam, Duhok.